Helwesta gelê misilmana xaleka dî ku ya giring ew e em vê tefreqê nekeyn navbeyna Qur'anê û sunneta pêxemberî de sallallahu aleyhi ve sellem ku hedîsê dwîne. Em çawa bariyê Qur'anê tînîn û emr û fermanê di vê Qur'ana heda hatî em cêbecê dikeyn û em pê mulzemîn ser xwe tatbîq dikeyn, a wisa jî emr û fermanê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem evê di hedîsa de hatî çi ferqe nîne navbeyna vê sunneta hew vê Qur'ana hej nahiya tatbîqkirinê ve û şerîetî ve. Belê Qur'an kelamê Rebbil Alemînî ye. Eva dî kelamê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ji vê nahiyê he ferqiya navbeyna Qur'anê û hedîsê de heyî. Qur'an şerîftir e û pîroztir e madem kelamê Rebbil Alemînî ye. Belê paş nahiya tatbîqkirinê ve û şerîetî ve em mulzemîn bi axiftina Pêxemberî jî ve sallallahu aleyhi ve sellem ka çawa wacib e ser me em Qur'anê tatbîq dikeyn. Çimkî gelê misilman ev dike gelek kes yê derkeftî dê bînî dê bêjîtin eger di Qur'anê de nehat bît min barî pê nîne. Her tiştekê di Qur'anê de hat bît dê bêjîtin min bariya pê hey ema eger hedîs bît min barî pê nîne. Kî dibêjîtin ev hedîsa hev diristahiya geştiye destê me. Ev kesê he eger pîçek yê şaraza be di ilmê hedîsê de zanîbe ka ev hedîsê he çend filtera de hatine hatine safandin heta gehiştiye ber destê me ev dike ev kesê he ev axiftina he nedikir. Belkî ulemayê bisilmane boçî gotiye ev hedîse ya sehîh e ev e ya zeîf e. Çunkî çend filtereka re têtin gelî bisilmane ev axiftina he. Wextê yekî hema gotî min yê gol pêxemberî bo Yehûd bêjîte, êkser bo ez cêneken heta nesehkenê ew kê we dibêjîtin, çi axiftin e û çendîn filterê tey heta ev hedîsa he jê derbas bîtin, dîmahîkî hukmî li ser denkanê ya sehîh e an ya zeîf e. Helwesa ayetê di Quranê li ser hindê hey ku vêt me îmam sunneta pêxemberî hebît û hedîsê tu yî. Rebbil Alemîn dibêjîtin, Ve enzelna îleyke zîkre, Litubeyyine linnâsi mâ nuzzile ileyhim. Rabbul Alemin bêjtin me ev zikirê he ku Qur'ana yê bû te hîna xwarê da tu bo xelkekî rûn key. Ege ev ev Qur'ana he hemî tiştê de hat ban, tefsîlî hemî tişt got ban, erê em çi bikeyn derbarey nivêjê, derbarey rojiyê çawa bîtin, hewceyê rûnkirinê nedikir. Belê pa Rebbil Alemînê dibêjte Pêxemberî sallallahu aleyhî we sellem me yavrê kirî tu bo xelkekî rûn key. Ev axifnê Pêxemberî sallallahu aleyhî we sellem ser rûnkirina vê Qur'ana he yê hatiye nivîsîn û yê gihiştiye destê me ev dikevêt me bawerî pê hebîtin. Hewesa Pêxember sallallahu aleyhî we sellem dibêjîtin Ela innî ûtîtul kitabe we mislehu me'eh. Quran ya bo min hatiye xwarê û êka dî jî ya nefsî vê Qurana he. Nefsî vê hukmê şerîetî de şerîet vê pê tatbîq key û ser xwe mulzem key çi şerîet van axifnê te de hatiye axifnê Pêxemberî sallallahu aleyhî we sellem. Vêca ya ferey ev dike gelî bisilman em bariya hedîsê jî bînîn û em ser xwe tatbîq keyn û gayê xwe deyne van got gotkê têne kirin me barî bes ya bi Quranê hey. Erê ev kesê dibêjtin min bes bariya Qur'anê hey. Rebbil Alemîn yê di Qur'anê de gotî nivêjê bike. Û di Qur'anê de nehatiye serî heta binî ka nivêja nîvro çend rikaet in, nivêja êvarî çend rikaet in. Ev kesê hedê ça nivêjê ketin û nezanîtin çend rikaet in eger Pêxemberî sallallahu aleyhî wesellem bo me diyar nekiriban. Vêca axifneka batil e dibêjin ku me barî bes bi Qur'anê hey û bi hedîsane. Ya fere însan baweriyê pêxemberî wextê tînîtin, baweriyê paxifnê tu jî bînîtin û ser xwe tatbîq ketin.